Navê min Şukrî ye. Hemdê Ebdullah ez ê gundê Ûre me. Sala 2005ê min ev 10 dinimûnî vê erdiyê dikerîn û ez felahetê dikem heta nû. Ev e dikevîte gundê Bîbava, bin Sikirê Bîbava. Hemî min ê kirî 10 dinimûnî min ê kiriye fêqî. 46 cûrê fêqî min ê tey. 21 cûrê tirî min ê tey. Ev ê dijî cûrê dîne new'ê diyet fêqî. Salaya te jî ye. Ma'al-esef heta nûke wekû hikûmet yanî ez tenê şê me kir hikûmet de'ma me biket ya felaha am ev tenê şên van 10 dûnem û nîva bi rê ve bibe. Ema me li vê rê êk mişkîleya heye. Hikûmet de'ma felahî naket. Wekî çi de'mê biket? Ne kêlan, ne derman, ne sexbêrî û ne tên sehtkenê kanê tu çi mihtacî em bo te çi bikeyn, tu pêdivî çi, em çi alîkarî bo te bikeyn, ev e nîne. Yanî ev e sala 2005 ev e 2025 e. Ez dibêjim du kîloyê dermaniyê dayne min. Bes du kîloyê dermanî yê şûbê. Wekî dê hemî ez bi xwe mesrefî lê dikim. Ew bi xwe berhemê Kurdistanê bi rastî li hemî dinyayê berhemê êkê ye. Hem saxlem û hem bê mişkîle berhemê Kurdistanê gelek û gelek û gelek yanî sedê 95 ji berhemê ji derve tê bo Kurdistanê berhemê me gelek û gelek baştir e ji wî. Çimku bo çi? Em dermana îstîmal nakeyn. Yanî berhemê me xwemalî tebîî çêdibît. Îhtîmal heye ev ê ji derve tê dermana lê dikin da xirab nebît, da mef'ûlê wî gelek bimînît, da sala bi sal bimînît. Ema berhemê Kurdistanê ez çêm bêjime te yê êkê ye li dinyayê. De. Eger ev berhemê pişt bît û berhemê me serf nebît, eger mi'mela danin. Yê şerbetê, yê qeysiyê, yê her tiştekî bît, berhemê me hikûmet wergirît û biçîte van mi'mela, hem hikûmet dê îstîfade ket û hem em jî dê îstîfade keyn. Em dê mistefîl bîn.